De ka em çepkeke germ ji Xudan Îsa re bidin. Dostno, gelekî qenc e ku em îro li vê derê ne di mala Xudan de. Çi ye ku em ana li vê derê ne? Ji ber ku Xwedê li dilê herî mirovekî ji me re biaxivê. Ma hûn dizanin ku ne bes e tenê em bi Xudan Îsa şa bibin? Ne bes e ku em tenê ji Xudan hez bikin. Ne tenê bes e ku em pê bawer bikin. An em bêjin em baweriya xwe bi Îsa tênin. Her tişt li ba me heye. Na, bûyer ne wisa ye, dostno. Kitêba Pîroz me hîn dike ku rihên xerab ne tenê bawer dikin, lê belê diricifin jî û tişkî wan ji Xudan Îsa tune ye. Di pirtûka Eyûb de beşa 22an, Tiştê ku hûn bi hewceyî ku hûn pê rabin, ew e ku hûn Xudan nas kin. Û di nameya Korontos de yekemîn beşa şeşan, ew ê ku bi Xweda ve dibine yek, Pê ve dibine rihek tenê. Dibe ku mirov werin dêrê û bêjin ez ji Xudan hez dikim. Navê wî dibêjin bi her timî bêyî ku rastiyê zanîbin. Nebûne rihekî tenê bi Xudan re. Û dijmin vî tiştî qenc dizanê û tê wa tecrûbe dikê û hemû bûyerên neqenc di jiyana wa de çêdibê ji dijmin tê û ew dizanê qenc ku ew bi Xweda re nebûne yek. Çimkî Xwedan agirekî dadayiye û ger tu bêre bûyî yek û hûn rihek bin, ew ê hewl neke ku derbasî we bibê jî. Dibe ku hewl bike ku werê we bi tecrûbe bike û ku hûn bi Xweda re nemeşin, wê karî bê we, lê ku hûn bi Xweda re yek bin, ew ê xwe bi xwe bişewitînê û wê dîn bibê û hûn ê bibin wek ku hûn parastî ne, hûn bi temametî parastî ne û hêza Xwedan bi ti hêzê din re nayê hevparkirin. Xwedan hêzdar e û ew agirekî dadaye li hewîrdora me ye û ev e ew tiştê gelekî qenc ji wan ê ku gotina Xwedê pêk tînin. Pê re dibine rihek. Lewma Xweda nas bikin. Wek ku di vê parçê de tê gotin, hûn ê bên parastin û hûn ê di aştiyê de bin. Bê ku hûn xwe bi Xweda re bikin yek, hûn nikarin çareseriyê ji astengiya xwe re bistînin. Dibe ku hûn peran bistînin, lê hûn ê şikestî bimînin. Dibe ku hûn gelek bawername hûn bistînin û gelek navan û hûn bi nav û deng bin, lê bê ku hûn aştiyê bistînin. Dibe ku malbateke we gelekî qenc hebe, lê hûn ê xemgîn bin. Ji ber ku Xwedan tenê dikare ku temametiyê bide we. Di pirtûka Eyûb de beşa 22an, Wî nas bike û baweriyê pê bîne, wilo xêr ji te re tê. Rêke dîn tune ye gotina ez Îsa diecibînim an ez ji wî hez dikim bi fêde ye. Ez bi Îsa bawer im û ew bi min re, ev gotina vala ne. Dema hûn yek bin bi Îsa re, bi Xudan re, hûn dikarin bêhna xwe vekin. Hûn dizanin ku dijmin dê bi we nikarîbe. Û ji bilî xêrê tiştek din ji we re nayê. Ta bi dema ku ne pêşbêniya we ye be jî, hûn ê dest bi pîrozbahiyên Xwedê qenc bikin. Di Încîla Yûhenna beşa heştan de, Ê ku min şand ew bi min re ye û bav min bi tenê nehêla, çimkî her dem ez tiştê ku pê razî ye dikim. Çi Xwedê razî dike? Em xêrê bikin. Em cih nedin Îblîsê şêrxwaz. Em serpêhatiya wî nekin ku çiqasî dilgeş be jî. Ji min bawer bikin, ji bilî xemgîniyê tiştekî ji me re nayînê. Em bi berdewamî jiyana xwe bidin Xwedê ku Îsa bi xwe jî wisa nekiribe, gerek em bi vî tiştî mijûl bibin. Ew lawê Xwedê ye, îcar çiqas pêdivî ye ku em vî tiştî bikin. Di Încîla Yûhenna de Ê ku min şand bi min re ye û bav min bi tenê nehêlaye ji ber ku her dem ez tiştê pê razî ye dikim. Ji ber vê yekê bav her tim pê re bû û bav bi min re ye û wê bi we re be jî. Çendî caran Îsa got ez û bav yek in. Îblîs nikarîbû Îsa bindest bike ji ber ku ew û bav di yekbûneke berdewamî de ne. Her du yek bûn. Û dema ku Îblîs nerî, nikarîbû Îsa û bav ji hev nas bikira. Her tiştê ku didît, her du di yekî de didîtin. Lewra nikarîbû dest avêtibane Îsa. Wê agirê xwe re dikir wî hilweşandiba. Di pirtûka Eyûb de, Wî nas bik û baweriyê pê bîne wilo xêr ji te re tê. Zagonê ji devê wî qebûl bike û peyva wî têxe dilê xwe de. Hezkirinê min bi evroa Xwedê re bi zagona ku ji devê Xudan di peymana kevin bi riya pêxemberan û bi riya hemû kesên ku sirûş ji wan re hat dayîn di pirtûka pîroz de û bi riya lawê wî Îsa van gotinan bibijirîne, Navjiyên aliyekî çiqas ku ev tişt ji we re baş be, tenê leylanek ji Iblîs xurt rawestin li ser gotina Xuda. Û di pirtûka Eyûb de berdewam dike, Heke tu li kara vegerî tê ava bibî, heke te zordariyek dûrî konê xwe bir û tê zêr avêt ser axê û ovir di nav bixûrên newlan re çû, wê ê karê zêrê te be û zîv ji te re kiriya te ye, çiku tê wê çaxê çiya ê kara bimezîne û tê rûwê xwe ber bi Yazdan verakî. Tê jê re nimêj bikî, ew li te guhdar bikî û tu qurbaniya bide, sûnda tiştekî tê bide wê ji te re bimîne. Rûmet ji Xwedan re xweşewîstno. Biryareke rastî ji xwe re bistîn xweşewîstno. Amîn. Biryarê bidin îro. Hey Xwedan, ez ê jiyana xwe veguherînim, ez ê te nas bikim, ez ê hemû pîrozbahiyên te yên mezin bibijirînim. Ê ku min şandiye vir, qet min bi tena min nehiştiye. Ew her dem li gel min e. Çima? Çimkî ku ez her dem tiştê ku ew pê razî ye dikim. Dest bi jiyana xwe bikin li gorî gotina Xwedan. Îsa lawê Xwedê bû, lê bi guhdana Yezdan fêr bû ku xizmeta Yezdan bike, dest bi heman karî bikin. Ne pêdiviya hûn di nava şev û rokê de pêra bin, hûn ê ne serkeftî bin, lê wê Xwedan tiştan pêş we bike û hûn ê van tiştan bigirin û serkeftî bin bi navê Îsa. Bijîk Suarez, Ez dixwazim zanîbim hege hêza xwîna Îsa heye an na? Ev pirseke baş e, birayên min. Hûn dixwazin sedemê nas bikin? Gelo hûn di mala Yezdan de ne? Gerek e hûn kes nejîr bin. Dema ku keşe tiştekî dibêje, pirtûkên xwe vekin, divê hemû bawermend tekez bin. Bê gotin di pirtûka avra de ye. Û ku ne tê de be ji bîr bikin. Ti qîmeta wêna tune ye. Dibe ku kesekî dîn li vir raweste yan jî xwe winda kiribe û bêje guhdarî min bikin. Milyaketek hat serdana min do û ji min re got ez van tiştan bibêjin. Tiştekî nebîsin dostno. Tiştekî girîng tune ye. Her tiştê girîng di vir de ye, di kitêba pîroz de ye. Di ragihandinê de hêzek di xwîna Îsa de heye. Hûn nikarin di pirtûka Avra de bibînin lê gelo hêza wî heye? Helbet ragihaneke weke wê heye di peyxama Yohena de. Ez fêrî vî tiştî bûme dema ku ez zarok bûm û piştî salan jî ji we re tiştê ku dibêje. Û wan bi xwîna berx zora wî birin û bi peyva dîvaya xwe û ji jiyana xwe hez nekirin ta mirinê. Heke zora wî birin bi xwînê, ji ber ku di xwînê de hêz heye û bi gotina dîvaya wan ew e tiştên ku hûn ji pirtûkên xwe yên avra fêr bûne. Hûn herdem bi kurtên çimkî hêza wê heye, vê çîrokê bibîsin. Xortekî hêwircan hebû û bi şivanekî re axifî û şivan fêrî gotina hêzek di xwîna Îsa de heye û vî şivanî gotina Xudan dizanîbû, hat gel vî xortî û jê re got, Hey Ahrîman li min guhdar bike, tê anha ji vir biçe ji ber ku hêzek di xwîna Îsa de heye, lê nabe hûn Ahrîman bi xwîna Îsa biqewtînin, lê hûn wan bi navê Îsa biqewtînin. Ahrîman lê zivirî û ew di rewşeke zivirandinê de wisa, Belê lê pir hêz di xwîna min jî de heye. Şivan ev tişt jê re got, Tu derewînekî mezin e, dilopeke ji xwînê di te de tune ye. Ji ber ku tu can î û canê tenê ku xwîna wî heye ew Xudan Îsa ye ji ber ku ew bûye beden. Hûn dibînin girîngiya navê Yazdan, lewra Ehrîman ketiye hev de gereka heyewa ji we hebê. Ew ê ku rihê xerab diqewirînin di gelek caran de pirs nadidin ji wana lê em van tişta bawer nakin çimkî ew gelekî derewîn in. Hayê me ji me heye û em zorê didin wa ku rastî. Rastiyê bêjin ka em herin pirsa din. Bijî Suarez, ez dixwazim zanibim çima Iblîs wilo ji însan hez nake? Ewên ku hinek jî peyvan Yazdan dizanin dibêjin sedem ew e ku mirov bedewiyeke ji afirandina Yazdan e di wêneya Xuda de û weke wî peyda bûye û ji Ehrîman re ne baş e ku em di vê astê de bin û divê em bêtir û bêtir di şopa hebûna Xweda de bikevin çimkî em her timî ne û ku em bi Xweda Îsa re bin em ê rojekê ji rojan bibin wêrisê tiştê ku ji berî damezrandina cîhanê de ji me re çêbûye. Pir mirov hatine vir ên ku gelek pirsgirêk di laşên wan de hene û me tevan îro ew li vir bihîstin, bê ka divê em çi bikin? Ew e ku em bi Xwedan re bibin yek. Çawa em ê karibin bi Xwedan re bibin yek? Ew e ku em baweriya xwe tevî û hemû têkiliya xwe û ewledariya xwe û hêza xwe bikin ku wê dê Xwedê soza xwe yê pêk bînê û piştre em wê gotinê di şerên xwe de pêk bînin. Bi vî awayî em ê karibin ser paşeroja xwe serkevin. Em bi baweriyê serdikevin. Bi baweriyê em qiraletiya diweşînin. Em bi karên qenc dikin. Em dikarin hêza agir vemrînin. Bi baweriyê xweşewîstno. Ev ew eynî wê bingehê ye. Ti feyde tune ye ku ez bêjim a ez xiristiyanî me. Ku jiyana we li ser gotina Xwedê nesekinê. Gelekî gotina Xwedê we derbas kir. Got te şaştî kir bê bêje ya Xudan min şaştî kiriye ya Xudan ez bi hewceyî lêborîna te me anha ez bi hewceyî guhertinê me ez dixwazim ku tu li min biborî vê gunehê ji jiyana min mehû bike ji jiyana min rake ya Xudan û di vê demê de Xwedayê li dua we vegerînê û wê karenî pîroz bikê di dilê we de. Ya Xudan, tu di gotina xwe de dibêjî ku ez dikarim her tiştî di Xudan Îsa de bikim ê ku hêzê didê min. Ji ber vê yekê ez derbasî vî şerî dibim aniha, di ya Xudan di ewleyiya te de, û ez bi hewceyî hêzeke bedenî me ya Xudan. Wî nas bike û baweriyê pê bîne, wilo xêr ji te re tê. Û li vê derê Elîfaz bûye ku diaxifî. Ew ê ku Eyûb ewle dikir. Di pirtûka Eyûb de beşa 22an wî nas bike û baweriyê pê bîne wilo xêr ji te re tê. Tu te pênca doyî tune ne, na, li diyê şerxwaz dê hewl bide ku were êrîşî min bike lê ew ê têk biçe, nikare zora min bibe. Çima na? Ji ber ku ez bi Xweda re yek im. Ez gotina Xweda radigihînim, hey Xwedayê min, ez hêzê bêhtir li vir dixwazim û wê Xwedan xurtkirina we tekûz bike, wê Yazdan hişê we veke û hûn ê pir fêm bikin. Bêyî Xwedan em qet nikarin tu tiştî bikin. Lewma xweşewîstno xwe bi tevayî bispêrin Xweda û ser gotina wî bisekinin, wî nas bike û baweriya xwe pê bîne. Wilo xêr ji te re tê. Zagonê ji devê wî bipijirîne û peyva wî têxe dilê xwe de. Heke tu li kara vegerî tê ava bibî. Heke te zordariyek dûrî konê xwe bir û te zêr avêt ser axê û ovêr di nav bixûrên newalan re çû wê ê kara zêrê te be û zîv ji te re kiriya te ye. Çiku tê wê çaxê çêja ê kara bimizîne. Û rûyê xwe ber bi Yazdan ve rakî. Tê jê re nimîj bikî, ew li te guhdar bike. Tu qurbaniya bide, sonda tiştekî bide, wê ji te re bimîne û wê roniyek li ser riyên te şimalê bide. Lewra em ê bi hev re rawestin da em nimêj bikin û em serkeftinê ragihînin, dem ji Xudan re dua bikin. Kê helbet dê Xudan serkeftinê bide me. Serê xwe daxînin û çavê xwe damrînin. Em li ber te disekinin anhaya Xudan pîroz. Bi navê Xudan Îsa û em dua dikin ji te re. Em li ber te disekinin û bi hêz. Em dixwazin ku em yê şerxwaz bin dest bixînin, ê ku li hember me disekinê, ê ku dixwazê êrîşî me bike ser jiyana me. Ya Xudan, ez bawer im ku tê hêzê bidê me hey Xudan û serkeftinê û vanê ku dibîsin. Ya Xudan, mirovek heye êşek di lingê wî de heye. Êşek gelekî mezin e ya Xudan. Dibe ku binê lingê wî şikestiye ya Xudan. Tê ya Xudan vî mirovî şefa bike. Û mirovin din hene dinalin ji ber êşekên din û hinek din hene di hundirê nava xwe de têşin. Ew bi westabûneke mezin dihesin. Di hin deman de nehezkirin gelekî mezin e. Ya Xudan, mirovin hene nikarin ku gunehên xwe ji bîr bikin. Nikarin ku careketî rabin piştî wê. Ya Xudan ez hêzê ji te dixwazim a ku vedigerînê û careke nû diafirînê. Ez ji te dixwazim ku tu dakevê ser jiyana wan û karê ku ji te dixwazin tu bikî. Çimkî gotina te yê pîroz dibêje, Ya Xudan, ku em bi te re bûne yek, tu xêrê ji jiyana me re bîneyî. Û paşê ya Xudan, hemû ragihandinê ku em ê ragihînin wê bisekinin di jiyana me de. Ez dizanim ya Xudan ku tu jiyana wan mirova dijdînî, çimkî ew bi hewceyî te ne û te dest bi karê xwe kiriye di jiyana her yekî de. Tu rizgariyê dikê hey Xudan. Te erd û ezman afirand û ez ji te dixwazim ku tu ana derbas bibê. Û tu mucîzeta çêbikî. Dostno, dua bikin di vê demê de û Xudan bixwazin. Bi Xudan re biaxifin. Pê re biaxifin aniha û pîrozbahiyên wî ragihînin ku we Xudan ragihand ew ê rêka we ronî bike û wê hemû aliyê jiyana we ronî bike. Bi navê Xudan Îsayê Mesîh em dua dikin.